مرحبا اول نهجا مرحبا تماشاوان نهجا امید ویوش هنه خدا بحثا پدکی بکن تایبت چی بحثا مالباتا بارزانی بکن گلک جارا ما بحث کرد لی دوی گلک جاری دجی وره بحث کرن دیروکا پدکی به تایبت چی دیروکا مالباتا بارزانی تجی خرابیه دجی گلک کرد و دجی کردستانه تجی ایخانته تجی خاینتیه دوی اف یک ایدی وره گوتن نه تنه لباشور لباشور جی لروجهلات جی لروجاوا جی لباکور جی جی دەستپێکە حتانینها ev yek mixabin dewam dike. Hetanînha gelek kes ji ber hesasiyetên netewî ji bo ku têkiliyên nava Kurda zêdetir xerab nebin, ji bo ku xıyaneta pedekê zêdetir kûr nebe, ji bo ku pedeke zêdetir li cem dijminê Kurda cih negire, gelek kes vê yekê rasta rast awayekî zelal û eşkere nabêjin negotin. Lê eger ev xerabiya ku niha pedekê di nav dayê, ev xıyanet û xayîntiya ku niha malbata Barzanî di nav dayê nê gotin bi awayekî eşkere nê ziman ne pêşîl xıyanetê tê girtin, ne yekîtiya netewî saz dibe û ne jî gelê Kurd û Kurdistan azad dibe. Kî ku êdî çavê xwe ji xıyanet û xayîntiya malbata Barzanî û pedekê re bigire ew jî mixabin sed bixabin bixwazin nexwazin jî divin perçeyekî vê xıyanetê divin şirîkî vê xıyanetê. Demekan behsa malbata Barzanî dikin ne hemû kesên ku paşnavê wan Barzanî ye, ne hemû endamên vê malbatê ya jî demekan divên pedeke ne hemû alîgir û endamên pedekê. Bêguman di nava malbata Barzanî de jî di nava pedekê de jî însanên ku xwedî helwestan netewîne, însanên ku li dijî vê xıyanetê ne hene. Em wana datînin aliyekî lê divê ew jî dengê xwe zêdetir bilind bikin. Yek ji wan jî Ethem Barzanî, Şêx Ethem Barzanî ku biz Mamê Mesûd Barzanî ye ji ber ku nabe şirîkî xıyaneta wan ji ber ku li dijî dagirkiriya dewleta Türk derdikeve îro nikare biçe Hewlêr û Duhokê nikare biçe gundê xwe yê Herêma Barzan. Ev nimûneyek e. Divê weşanê de ez naxwazim ku em yek û sal bi sal bûyer bi bûyer behsa xıyanet û xerabiya malbata Barzanî bikin. Lê çend tiştên ku di van salê dawî de kirine û taybet jî rewşa ku îro di nav de ne, rewşa ku niha didin pêşiya leşkerên Tirk û wan li gundê Amedî û Duhokê digerînin, ev rewş tenê bes e ku em vê malbatê vê rêxistinê naz bikin. Binêr ne tenê li dijî Partiya Karkerê Kurdistanê li başûr an li Bakur. Behsa Rojhilat hiç nakim. Li Rojava di sala 2012 da dema ku li Serêkaniyê komên çete ên girêdayîn Tirkiyê ji Serêkaniya Serxetê Bakur êrişî Serêkaniya Rojava kirin, ê ku pêşî derî li wan vekirin, ê ku wan hembêz kirin, ê ku alîkarî dan wan kîbûn, mixabin pedeke bû. Dema ku Daişê êrişî Rojavayê Kurdistanê kir, ê ku li ser sînorê Başûr û Baku li ser sînorê Başûr û Rojava sînorekî 200 kîlometre ji betonê 7 metre bilind saz kir kî bû? Pedeke. Çima saz kir? Li ser daxwaza kê saz kir? Ji ber ku xwestin dema Daeş çû Rojava komkujiya bike, kes nikaribe ji Rojava biçe Başûr. Ev jî li ser daxwaza Tirkiyê kirin. Têkilî û hevkarî ya dewleta Tirk û malbata Barzanî na îro do ye. Ab salan e. Dema ku Daeş hat Şengalê, ê ku bi hezaran, dê hezaran Kurdên Êzidî, jin û zarokên Êzidî ên Şengalê radestî Daişê kî bû? Ê ku radestî Daişê kir kî bû? Pedeke bû. Ê ku wan li wê derê hîşt û reviya kî bû? Pedeke bû. Evana û hemî dizanin. Di sala 2016 da dewleta Tirk biryarekî pir stratejîk girt û li hemberî Rojava û Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê dest bi êrişên nû kir. Li Rojava di xeta Cerablûsê de dest bi êrişa dagirkirina Rojava kirin, li Başûr di xeta Avaşîn de, di xeta Zapê de, Heftanîn û piştre jî Xakurkê de dest bi êrişên Başûrê Kurdistanê kirin, li Bakur êrişî Sûrê kirin, Cizîrê kirin, Sîlopya kirin, li Sêbînê kirin, bi sedan însanên ciwan qetil kirin. Dema ku hêzên taybet, leşkerên taybet ên dewleta Tirk
li Sîlopya, li Cizîra zarok dikuş, di Bodroma da însan dişewitandin. Dema ku cenazeyê dayîka taybet li Sîlopya li kolanê heft roj hat hîştin, Mesûd Barzanî li Enqerê çû navenda hêzên taybet yên dewleta Tirk ku kujerên qetilkirina dayîka taybet Cemîle û bi sedan ciwanên Kurd bûn. Çû li Enqerê çû navenda wan ew pîroz kirin. Divê em vê ji bîr re nekin. Ne tenê ev. Xıyaneta malbata Barzanî di van sala da li dijî Başûrê Kurdistanê jî ket qonaxeka nû di sala 2017 da gotin em ê referandumê çêkin, em ê Kurdistaneke serbixwe saz bikin û çûn referandumek mîzansenek çêkirin, îhtimal ew jî li ser daxwazên hin dewleta bi taybet jî dewleta Tirkiye pêk hat û nîvê axa Başûr radest kirin. Axa Başûrê Kurdistanê Kerkûk û deverên derdora Kerkûkê dema ku di şerê li dijî Daişê da dîsa bûbûn perçeyekî axa Kurdistanê hatibûn rizgar kirin, malbata Barzanî çû leyîstokek mîzansenek bi navê referandumê de kirin û radestî Bexdayê kirin. Niha çilkin, niha ew kesên ku malbata Barzanî ji wan re digotin evana kujerin, evana Kerkûk birin, evana nizam êrişî me dikin, li Bexdayê her roj li ber derê wan e û lava dikin ku çend quriş pere bidin wan da ku meaşê pêşmerge bidin. Li hemberî Başûrê Kurdistanê dewleta Tirk niha planekî dagirkirinê îlhaqkirina Başûrê Kurdistanê dide meşandin û pedeke jî bûye leşkerê vê planê. Dewleta Tirk di sala 2022 da hetanî niha 3-4 sal e li hemberî avaşên Zap û Metînayê dest bi êrişa kiriye. Dewleta Tirk dixwaze van devera têxe bin kontrola xwe, dema ku van devera kir bin kontrola xwe jî derdora çiyayê garê dorpêç bike, dema ku çiyayê garê jî dorpêç kir ya jî çiyayê garê jî xist bin kontrola xwe, êdî têvê mane ku hemû çiyayên Başûrê Kurdistanê kirine bin kontrola xwe û ê behdînanê û bi vî awayî dikarin hetanî deşta Misûlê û Kerkûkê û Hewlêrê biçin. Dema ku van çiyayê xistin bidin dagirkeriya xwe kontrola xwe, deşta Misûl hetanî deşta Kerkûkê dikeve bin kontrola leşkerên Tirk. Hevcenekê dî leşkerê xwe rast rast bişînin wê derê ji ber ku pedeke bi xwe bûye leşkerê wan. Binêre van rojan da Amediyê, Deralûkê, Şelatizê ev bajarekên xweş, ev bajarokên qedîm yên Kurdistanê teslîmî leşkerên Tirk kirine. Amediyê êdî bûyî perçeyekî axa leşkerên Tirkiyê. Nikarim bêjim bûyî perçeyekî dewleta Tirkiye lê perçeyekî Kurdistanê di bin dagirkeriya di bin pêlavên leşkerên Tirk de ye. Ev projeya dewleta Tirk ne ku pedeke jê nehaydar e, ne ku nizane. Pedeke perçeyekî vê projeyê. Pedeke vê projeyê dizane. Pedeke ana tenê êdî xwe di nava Duhok, di nava bajarê Duhok û Hewlêrê de sînordar kirî. Deverên çiyayê gund radestî leşkerên Tirk hatine kirin. Zêdetirî 600 gundên derdora Duhokê îro dibin gefên dewleta Tirk de ne. Li herêmê çiyayên jî gerîlayên PKK hene. PKK çi dibêje? PKK dibêje eger dewleta Tirk hatibe vir sedem PKK ye. PKK ye. Dibêjin ku PKK nebiya dewleta Tirk nedihat vir. Ev ne rast e. Eger ku PKK berxwedana PKK nebiya dewleta Tirk îro Hewlêr jî, Duhok jî, Zaxo jî zû de dagir kiribû. Zû de heta Misûlê Kerkûkê çûvê. Eger dewleta Tirk hêjî Misûl û Kerkûk dagir nekiribe, neçûvê deşta Misûlê ji ber berxwedana PKK ye. Berovajiya vî tiştî rast e. Ne tişta ku PKK dibêje. Gelek tişt dikin. Mirov dikare gelek tiştî bînê ziman. Niha werxuye ku rolek wiha danin ser PKK. Dibêjin bira ev der dibin kontrola me de vê, îstixbarat, leşkerî, asayîş her tişt bin kontrola me de vê, hûn jî wek vîtrîn xuya bikin û ji xwe re perê xwe bivin. Bira xelkê Başûrê Kurdistanê li vê derê ji birçîne bimrê, hûn jî perê xwe bivin Awropa û Amerîka û Dubai û deverên din. Wek nûnerên dewleta Tirk li Duhokê û Hewlêrê bimînin û êrişî Kurda bikin, êrişî Başûr bikin, êrişî Rojava bikin, êrişî Silêmaniyê bikin. Tişta ku niha PKK dike ev e. Dema ku em van tişta dibêjin, hin kes dibêjin, hûn peyvên hişk dibêjin. Lê ev peyvên hişk neyên gotin, rastî jî nayê dîtin û dema ku rastî neyê dîtin, çareserî jî pêk nayê. PKK îro bûye perçeyekî dewleta Tirk, perçeyekî leşker û îstixbarata dewleta Tirk.
bêguman gelek kes dikarin partiyê din rexne bikin, PKK jî rexne bikin, Yekîtî jî rexne bikin, partiyê din jî rexne bikin. Ev mijarek cuda ye, kê masî û xeletiyê wan hebe em wan jî rexne bikin, lê tişta ku PDK dike xiyanet e, xayîntî ye. Tişta ku PDK dike dagirkirina ji nû ve dagirkirina Başûrê Kurdistanê ye. Tişta ku PDK dike astengiya pêşiya azadiya Kurd û Kurdistanê ye. PDK îro gelemek li pêşiya gelê Kurd e. PDK îro ne perçeyekî gelê Kurd e. Navê Kurd û Kurdistanê bikartînin ji bo ku zirarê bidin Kurd û Kurdistanê. Kî ku PDK êdî perçeyekî ji Kurd û Kurdistanê bivîne, mixabin û sed mixabin ew jî dibin perçeyekî vê xiyanet û xirabiya PDK. Dem baş.